Mixabin mitînga Amedê ji xweş bûrî û belkî gotinê wî û axaftinê wî jî xweş bîn, lê gotin û kirin ji hevdû dûr e. Divê yek car mirovê bizane kî heta ittifaqa miletê Kurd bi Davutoğlu re nebit, iqtidara Davutoğlu nû ne mimkun e. Berê xwe daye reyê, dengê necatperestên Tirka. Heta niho ev tişta distînit, eger eynî wele bit dengê milê Kurdistanê yê Bakurê me yê Kurdistanê, Kurdistana Tirkiye eger reyê nedin Davutoğlu, ne mimkun e iqtidara Davutoğlu çêbit. Êca bi gotin mesele safî nabine. Em ê guhê xwe bidînê şehrên mezin weke Antalya, weke Stenbolê, weke Bursayê sêyek muheqeq Kurd in, belkî nîv bi nîv Kurd in. Hem cemiyeta wekîlên wê de em guhê xwe didînê nîzîkê sed û qusîr in, lê yan yek yan didu Kurd wê dê namzeda wa danîne AK Partiyê de. Gerek sêyek namzetê miletê Kurd AK Partiyê de mewcûd bîna, daqene em jî bizanî yekîtî û wekhevî neqebeyna me û wa de mewcûd e, daqene em jî bikarî dengê xwe bidîn wa. Birêz Dîndar gelek kes dibêjin Tu projeyeke AK Partiyê ji bo vegerandina aştiyê li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li Tirkiyê tune ye. Hûn jî di wê baweriyê de ne gelo yanî AK Partî êdî dest ji çareserkirina pirsgirêka Kurd berda? Em hêvî bîn gerek Serokkomar Recep Tayyip Erdogan hamîtiya Kurdê Tirkiye jî û yê Sûriye jî û yê Iraqê jî bikira û ji ber wê gerek Davutoglu jî dengê xweş û gavên demokrasiyê taze bavêjtana. Çimku zemanê çekdariyê û şerî dûr ketiye. Hêdî ne Kurd şerî dixwazin, çekdariyê dixwazin, hêdî ne Tirk, miletê Tirk vê dixwaze. Lê dîsa ez dibêjime, ez dibêjime, pêşiya nû rojekê Serokwezîr Davutoğlu televîzyonê de, ekranê de dibêje, PYD eger kantonê îlan bikit Sûriye, em ê ser we gulebaran bikî weke pêşiya nû jî me gulebaran kirîn. Ev kelîmeyên he dilê Kurda dişkînin, ev kelîmeyê he bo Kurda ne tiştek xweş e. Hem wê bêje em biraya hevdû ne, hem wê neyartiya Kurdê Sûrî bike yan wê neyartiya siwîlên dest neavêştîn çek û silaha bê kirin. Ji wê minasibetê ev qenaeta me ew e kî heger gotinên wa û kirinê wa çi dema bibin yek. De careke din baweriyê bi AK Partiyê bînin û deng bidinê yan na li gorî baweriya we? Mimkun e piçekê re'yê wa zêde bibin, lê ew re'yîk welê texmîn bikin zêde wergirin texmîn nakim. Ne li Amêdê, ne li Batmanê, ne li Şirnexê, ne li Agiriyê, ne li Tunceliyê, dera mintiqa Kurdistan em dibêjî Kurdên me yên Bakur, Kurdên Tirkiye tê de mewcûd, re'yîk zêde AK Partî wê wernegrê, qenaeta min jî ev e. Birêz Mihemed Emîn Dîndar parlamenterê berê yê AK Partiyê ji bajarê Şirnexê ji Enqerê mêvanê me bû bersiva pirsê me da zor.